وەکە تێزانین ساڵ و نیڤek li ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk de derbas bû. Heman demê sal vegera fesehkirina PKK ye. Di navbera 5 û heftê gulana 2025 de li ser banga aştî û civaka demokratîk ya rêber Apo me PKK fes kir û em ketin pêvajoyeke nû. Em vê civîna rojên di navbera 5 û heftê gulanê de yanî salvegera Kongreya Dozdemîn a PKK de li dar dixin. Li ser biryara me ya fesehkirina PKK û dawîkirina tekoşîna çekdarî ya dijî Tirkiye re salek derbas bû. Di nava salekê de çi hat jiyîn em dixwazin binirxînin. Di çerçovaya banga aştî û civaka demokratîk de tevgera azadiyê çi kir? Dewleta Tirk çi kir? Em ê hewl bidin bersiva pirsên ku rêya giştî merak dike bidin. Rêber Apo di banga xwe ya 27 Sibata 2025 de şert û mercên ku PKK pêşxistine û sedemên vê danî holê. Rêbertî girêdayê encamê pêşketinên ku di nava 5 salî de derketine pêş ji PKK xwest ku xwe fesh bike û tekoşîna çekdarî ya dijî Tirkiye dawî bike. Tevgera me piştî vê bangê yekê adarê agrbesteke yekîalî ragihand. Piştî vê bangê gelek derdor û şexsiyet diyar kirin ku ew ê PKK li gorî vê tev negere. PKK ku wekî tevgera rêbertî derketiye holê. PKK ku li ser xeta rêbertî tekoşînê dike û pêş dikeve demeke Kurd de Kongreya xwe kom kir. PKK bê tereddüt banga rêbertî xiste pratîkê. Di vê çerçoveyê de biryara fesehkirina PKK girt û tekoşîna çekdarî ya li dijî Tirkiye bi dawî kir.